Berbe Hildujartna Parlamento u Serokkomariya Türkiye'ye ve Tifakın Hildujartına jî zede dibin ku HDP-jî Tifaka Kedo Azadiye ragihandı bu u dixwaze Tifaka Ligel Partiyên Kurdistanî jî biparize. Ligelek Parti u Rexistinên Kurdistanî derve yu etfakine. Parti u Rexistinên Kurdistanî yên derve Tifaka HDP-ne dibêjin, ew ji bo kursiyan tifakê nakin u tifaka wan tenê bo bi destxistina mafên rewayên Kurdane bo veyekê têma kezagon were guherîn. U heza ku bikare veyekê pêk bîne re jî dikarin rûnin û gotûbêje bikin. Destpêkê de destûra magazona Tirkiyeyê divê ji binî ve bê guhertin. Duwê magazonê de mada yekem bê bêje ev dewlet ji Kurd û Türkan pêk tê. Mafê Kurdan xas mafê Türka rewaye zimanê Kurdî zimanê fermî bê kabul kirin. Li ser van esasiyan ve çe em karim bi herkesî re ittifak bikin. Lê dervay viya em ittifakê bi wê ser bazariya şaredariya nan jî kursiyan em wî re dikin. Partiya Azadiya Kurdistan, Partiya Sosyalist a Kurdistan û Tevgera Demokratên Kurdistanê bi navê Hevkariya Kurdistanî niha tifaqa di sibatê de hatibû avakirin didomînin û didin zanîn ku tifaqa wan ne ji bo hilbijartinê ye. Lê ev nayê wê wateyê ku ew giringiyê nadin hilbijartinan û di hilbijartinê de jî dêxwedî helwest bin. Ew hevkariya ku me ava kirbûn ew berdewam e û em hez dikin ew hevkarî bi beşdariya rêxistinê ku nû hatiye daninin bi beşdariya wan fire bibe. Li pêşiya Tirkiyê potansiyela guhartinê heye. Meselê Tirkiyê tê nîqaş kirin, destûreke nû tê nîqaş kirin, sîstema serokatiyê tê nîqaş kirin û her wiha mesela Kurd bi emî giraniya xwe û germiya xwe roje vedaye. Lazim e Kurd jî bibin tarefê vê pêvajoyê, beşdarê vê pêvajoyê bibin. Bikar bi davxwazê xwe hem raya giştî ra bêjin, hem aliyê siyasî Tirkan ra bêjin. Û li gor wî bikar bin mesela di hilbijartinê serokatiyê de el gor wî helwest tegleynin. Hevkariya Kurdistanî dibêje, divê di makezagonê de nasnameya Kurd were nasîn û zimanê Kurdî jî wek zimanê fermî were qebûl kirin. Û kîjan tifaq bi germî nêzîkî van xalan bibe, ew dikarin li gel wan nirxandinê bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.